Ev welatê paşmaya împeratoriyek hilweşiyay yekcar hejar di destpêka salên du hezarê de rabû ser xwe û bû aboriyek serketî. Rêberê wê Recep Tayyip Erdogan jî bû cihê hîviyan. He came to power saying he respected democracy. Lê di hukimraniya nêzîkî 20 salan de Erdogan çendîn caran derb li yek ji prensîpên demokrasiyê, azadiya axaftinê weşandin. So we started to see a crackdown on media. Encam, ciza, darizandin û zîndankirina wan rojnamevana bû hikûmet rexne dikir. There's no space for freedom of expression and free media in Turkey. Di salên desthilata Erdogan de Tirkan dî jiyana wan hatiye guhartin. Nêrînên wan miletek dabeşbûyî nîşan dide. Ji bîr û baweran, cudahiyên siyasî û nijadî. Neteweyek tê de medyaya giştî ji hêla hikûmetê ve tê birêvebirin. Cuda bîr tên tepeserkirin û demokrasî dorpêçkiriye. Sêyî Mijdara 2002 ye, Enqere, Tirkiye. Li pêş navendê Partiya Dad û Pêşvebirinê, girsa şahiya serketina mezin di hilbijartinên niştîmanî de dike. Partiya bi AKP tê naskirin, yekem partiya bi rehên îslamî di dîroka welat de kontrola bi yekcarî ya hikûmetê bike. Erdoganê 48 salî şaredarê berê yê Estenbolê rêberê xwedî karizma ye. Di gotara serketinê de gelkê ji xwe razî bû. Demokrasinin daha sağlıklı çalışması için oy verdiniz. Sizler yönetemeyen bir demokrasiden yöneten bir demokrasiye geçiş için oy verdiniz. Salekê pêştir Erdogan AKP damezrandibû. Lê dengderên Tirk ji guhertinan re amade bûn. Erdogan's election victory in 2002 followed a decade of immense political and economic instability in Turkey. The country suffered from triple-digit inflation in the 1990s, as well as cases of corruption that were aired out by the country's free press at the time. So the electorate was sick and tired of what looked like unending political crises, economic crises, and Erdogan's victory promised to bring in a breath of fresh air. Platforma AKP pêşniyaza rêzeka reformên demokratîk dikir. Ji wana soza sistkirina astengên rastî medyayê dibûn. Tirkiye xwe ji serdemek nû re amade dikir. There really was a lot of optimism in terms of issues that could be talked about, of what could be discussed on television, in the news, on the radio, even in the streets. Serketina AKP li Kasımpaşa taxa kirêkaran li Estenbolê ku Erdogan bi xwe lê mezin bûbû, bi germî hat pêşwazîkirin. Wê demê û niha jî ew warê koçberên parêzyar bûyên ji gundên hejar dihatin bi hîviya delîveyên kar û jiyanek baştir. Baweriya bi ola Îslamê li vir ji bo gelek kesan kilîla jiyanê ye. İsmail Demircan 90 salî xwediyê hotêlekê ye. Ev 30 sal in rojê pênc caran rêka mizgeftê dide pêş xwe ji bo nimêjan. Di bin qubbeya mizgeftê de ber bi Mekkayê İsmail dua dike û ji Xwedê xwe dixwaze welatê wî û serokê wî biparêze. Kasımpaşa dîsan cihê Mehtaba keça İsmail e. 50 salî ye, şû kiriye û sê keçên wê hene. Ew otêla babê xwe birêve dibe. Şeva hilbijartinên 2002 li bîra wê tê û ka ji Musulmanên dîndar re çi wate hebû. Bu bizim için Tayyip Erdoğan'ın zaferi oldu. Bizim zaferimiz oldu. Çok şükür. Gerçekten hakiki demokrasi şimdi bugünümüz şartlarıyla demokrasi gerçekten var şimdi. Ama daha evvelden yoktu. Komara Tirkiyê hat damezrandin piştî rûxana Împeratoriyeta Osmanî li 1923. Damezrênerê wê Mustafa Kemal Ataturk welatek bi şêwazê Ewropiyan damezrand û Îslam û olên dî ji hikûmetê dûr xistin. Sakularîzm bû bawera Tirkiyaya modern. Musulmanên dîndar hest kir piştguh mane. Bi dehan sala weka welatiyên rêza duwem. Gelek caran ji hêla sakularistan ve weka paşketî yan serhişk dihatin dîtin. Di 1980yan de xanimên bi hicab û dersok li xwendingehan, avahiyên hikûmetê û zankoyan dihatin qedexekirin. Mehtap a ku 18 salî yek ji wan bû. Ben gençliğimde okuyamadım. E adam mini etekli girerken ben başörtüyle zararsız bir şekilde giremiyordum. Ya böyle olmaz. Keşke diyorum mücahit olup savaşsaydım başörtü hakkında okusaydım. Bêyî bawernameya zankoyê bijarên Mehtapê kêm bûn. Wê li hotêla babê xwe kar kir. Müteasip mesela bir aileyiz. Çok güzel, alkolsüz, insanlara hizmet veren, dini yapıdan e, müteasip bir otel olarak gayet güzel. Şimdiye kadar hiçbir sorun olmadı. Kararlılıkla hayata geçireceğiz. Ji Mehtap û babê wê re Erdogan ji xortekê serketiyê Kasımpaşa mezintir bû. Ew dostê kevnê malbatê ye. Tayyip abi babam küçüklüğünden beri tanır. O zaman da bir farklılık vardı diyor. Babamın işte sürekli Tayyip Bey'in gerçek bir lider. Adam dediğin duruşuyla, konuşmasıyla, hareketiyle belli olur. Adam dünyaya res çekti diyor mesela çok hoşuna gidiyor. Onunla gurur duyuyor. Babam yani diyor ki Atatürk'ten sonra e, gelmiş geçmiş en büyük lider diyor. Di gehiştina deselata herî bilind a welatê de Erdoganê pirî oldar Îslam kir bingeha jiyana giştî. Di nav oldaran de wî baş cihê xwe girt. Tayyip Bey geldikten sonra zaten demokrasi geldi. Allah yer gök razı olsun. Gerçekten memnunuz. Her şeyinden memnunuz. Banga Erdogan ne tenê li ser binemayên olî bû. Di gera yekem ya deselatê de wî parça herî mezin a nanê niştîmanî da milyonên Tirkên feqîr û belengaz. He's lifted so many people out of poverty that I think he has therefore created a base of adoring worshippers who simply love him. Turks live much better when compared to the pre-Erdogan years. Wan jî ew qencî bi dengdanê anî ziman. Wan AKP xelat kir bi serketinê di hilbijartinên niştîmaniyên 2007 de û di pê re di 2011 de çavdêrên Rojavayî Tirkiyê wek mînaka demokrasiya cîhana Musulmana dît. Lê di vê serdema geşekirinê de Erdogan dest bi bertengkirina yek ji stûnên serekeyên demokrasiyê kir, azadiya ragihandinê. Di 2004 de karîkatorek aqil ji serî wî bir. Karîkatorist Musa Kart Erdogan weke pisîkek ketî nav davên gokekiriyê de wêne kir. Erdogan doz li dijî wî vekir. Dadgehê di qazanca Erdogan de biryar girt û ji karîkatorist re ciza birî. Di pişt re dadgeha bilind a Tirkiyê biryar pûç kir. Ew ne şerê dawiyê Erdogan û karîkatoristekî bû. Lê ji hinek kesan re ku bawer dikirin vî siyasetvanî nas dikin ecêbî bû. Çunku Erdogan bi xwe ji ber axaftinê rastî tepaserkirinê bibû. Di Nîsana 1998 de dema şaredarê Estenbolê ji ber xwendina helbestekê hat şirovekirin gefe li ser sakulera Tirkiyê ew hat sûcdarkirin. Roja cizakirina wî dest pê kirî sedan piştevanên wî pê re çûn zîndanê. Wî çar meh li pişt hesinên wê zîndanê derbas kirin lê weka qehremanê azadiya axaftinê hat naskirin. When Erdogan went to jail, it was not only that it solidified his base amongst his traditional supporters. I think that it made a lot of people in the population feel sympathetic to him, people who would have not normally been sympathetic to him, even leftists or secularists, because it was just seen as an injustice. Gava kontrola welat ketî destan, AKP dest bi tengavkirina cudabîran kir. The government, as it got more entrenched in power, became increasingly intolerant of criticism. So we started to see a crackdown on media. People from his party were calling editors and just saying, don't do this, don't write this, I hope this isn't going to be your headline tomorrow. There had never been this situation where it was one political party that had so much power that they were able to determine what the press was doing the next day or what they were writing about. Wê demê Aja Temelkuran nivîskara stûnek siyasî ya rojnameya Haberturk bû qurbana wê fişarê. Ew ji kar hat derêxistin piştî rexneyê li qedexeya hikûmetê li ser ragihandina kuştina pitir ji 30 gundiyên Kurd gelek ji wana zarok bûn. So the entire media was silent about the incident for over 24 hours. That made me angry. So I wrote 2 columns about the silence and why the silence was there. And the columns were directed at Mr. Erdogan. And I was the first political columnist fired from her job in the mainstream media because of political reasons. And then on, it happened so fast, the entire media was silenced. Bêdengiya medyayê guh pêtir ker kirin. Dûr ji navendên bajaran li Tirkiyê li deverên gundewarên welat baweriyên olî û bihayên parêzyar pitir cih girtine. Mehmet Çelik li gundê Kurubuşa 420 kilometran başûrê Rojavayê Stenbolê dijîtin. Ev herêm navdar e bi çandina zeytûnan ku bûye sedemê Tirkiye bibe pêncehemîn berhemhêner li cîhanê. Ben çiftçi olmak için doğmuşum diyebilirim. Zor bir mücadele. Tecrübeyle öğrenilen bir mücadele. Bunun herhangi bir okulu veya kısa yolu yok. Ji bo gelek xelkê vê herêmê çandinî karê tev malbatê ye. Mustafa Babê Mehmet nêzîkî 6 salî ye, ew gelek caran alîkariya kurê xwe dike. Mehmet 34 salî ye. Bi jina û keçek wî 2 salî heye. Ji xurtaniya xwe ew piştevanê AKP ye. Siyasetên vê partiyê ên çandinê ew in, deyn û alîkariyê dide cotyarên weka wî ji bo dahatê xwe zêde bikin. Çiftçi tarımda desteklenmeli. Bu açıdan bizim için önemli. Tarlaların, zeytinliklerin sürüm sırasında bize mazot desteği veriliyor. Tarlaların ekim sırasında gübre desteği veriliyor. Mehmet dibêje di salên 1990 de berî AKP bikeve desthilatê alîkariya hikûmetê ji cotyaran re gelkê kêm bû. Çok iyi biliriz. Lakin yüzü astarını geçiyordu. Verilen paraya dosya yaptırması bir dert. Onun prosedürünü yerine getirmesi çok zordu. Çok fazla yerden onayla alman gerekiyordu. Ve verilen para bu uğraşmaya değer miydi? Bi tevahî malbata Çelik xwedî 98 donemên zeviyê ne. 24 donem jê ji bo çandiniya dexl û dan veqetandiye. O tatil, pazar, cuma bilmez. Hastalık bilmez, bayram ve izin günü bilmez. İzni olmayan tek meslek. Li derengiya havînê Mehmet bi bavê xwe re dirûna giyay ji çêlekên xwe re dike. Wî maşîna dirûnê bi alîkariya bernameka deynên hikûmeta AKP kiriye. Dışarıdan başka bir arkadaşım makinesini kiralayarak yaptırıyordum. Sonra gittim bankaya başvurdum ve bana banka bu makineyi alabileceğini ve çok cüzi miktarlarda taksitlerle 5 sene içinde ödeyebileceğimi söyledi. Ve 5 yılın sonunda makine cebime kalıyor. Egerçî ew dûrî navendê desthilatê ye lê Mehmet ji nêzîk siyasetên Tirkiyê dişopîne. Ben genelde hep karşıt kanalları izlemeyi seviyorum. Açıkçası çünkü karşındakinin ne düşündüğünü onun gözüyle bakman lazım. Yalnız bu karşıtlık derken e, bunun düzeyli ve seviyeli olması gerekir. Bu karşıtlık e, itibarsızlaştırma e, çabalarına girmemesi gerekir. Ew dibêje wek prensîp azadiya rojnamevaniyê baş e, lê rijd e ku sinûr ji rojnamevanan re jî heye. Basın özgürlüğü deyip ülkenin e, liderini de itibarsızlaştırmamak gerekiyor. Herhangi bir terörist vesaire suçlu e, ülkenin e, milli güvenliğine tehdit unsuruysa e, bu çabalar, e, itibarsızlaştırma çabaları, algı yaratma vesaire tarzı şeyler de bence e, gayet suçtur. Türkiye'de e, işte basın deyip e, istediğini yapacağın anlamına gelmiyor. Ji demê ku cara yekem ketî desthilatê, hikûmeta AKP'ê raporên rexneyî û ne li gora heza xwe bêdeng kirine. Lê ne her bi tenê rojnamevanan dike armanc. Dema rojnameya Hurriyet ya opozisyonê gendeliya AKP'ê eşkere kirî, hikûmetê tola standin û xwediyê rojnamê koma Dogan Media bi du milyar û nîvên dolaran ciza kir. Şirket neçar bû du ji rojnameyên xwe bifiroşe hevalbendek Erdoganî. So the tax investigations against Doğan Group really sent a signal that you shouldn't cross us, really, and that there would be new red lines that they would enforce. Erdogan saziyek medyaya newefadar ji xwe re ciza kir. Lê ew destpêk bû. Pişt re desthilata xwe danî ser têkraya medyaya serekeya welatî. Şevket Şahîntaş 30 salan şofêrê taksiyê ye li nav cadên Îstanbulê. Ew zêde bi şevê kar dike. Lê her çi demê hebe rêwiyên bi wî re siwar dibin, birsiyên behsî siyasetê ne. Merhaba abicim Beşiktaş'a gidiyorum. Genelde hangi partili ve ekonominin durumunu nasıl buluyorsun? Eğer AK Parti seçmeni ise ülkenin iyi olduğunu anlatmaya çalışıyor bana. CHP seçmeni ise aslında eskiden her şeyin daha iyi olduğunu, işte ülkenin iyiye gitmediğini anlatmaya çalışır. Şevket zû de derheqê Erdogan û AKP'ê guman heye. Erdoğan'ı hiçbir zaman desteklemedim. 2002'de geldiklerinde gerçekten üzülmüştüm. Çünkü din söylemiyle gelen bir partinin bir ülkeyi daha iyi hale getirebileceğine asla inanmadım. Hala da inanmıyorum. Gumana wî li Gulana 2013 gehişt astê herî bilind dema hikûmetê plana avakirina molekê li baxê Gezî Park ê nîva Îstanbulê danî. Komek piçûka nerazîbûyan derketin. Ew mezin bû û pitir mezin bû. You know, people from opposite factions of politics. The most colorful carnivalesque protest you could ever see. And they wanted to tell the political power that they are not going to be enemies to each other, saying that we want to keep our solidarity, we don't want to give in to the polarization that is forced upon us by this political power. Serpêhatiyên Gezî Park bala şofêrê taksiyê û wênegirê dilxwaz Şevket rakêşan xwe. Wî heftiyekê destûr ji kar wergirt da ku xwepêşandanan wêne bike. Sesinin çıkmadığını düşünen bir kitle kendisini vatandaş gibi görmediğini düşündüğü bir insana ben de varım eylemiydi belki de. Du rojan park aram bû û di pê re hikûmetê bersiv da. The police cracked down viciously on the peaceful protesters. So they torched their tents, they beat them. Images are taken on camera phones, they're spread through the internet very quickly, and within a few days, you have uprisings in 80 out of 81 provinces in Turkey. What Erdogan sees this as, rightly so, is the first real challenge against his power. Ji tirsa tolehildanên hikûmetê gelek televîzyonan bernameyên xwe yên rojane diweşandin li şûna ku rastewxwe rûmala wan xwepêşandanan bikin. In some cases, be able to look out your window and see people protesting, maybe in some cases to see police firing tear gas canisters down the street. And your biggest news channel um, was showing a nature documentary. Gezi olayları gösterilmemesini isteyen haliyle hükümetti ve göstermeyen basında onların her dediğini yaptığını böyle ispat etmiş oldu bence. Biz de galiba o olaylardan sonra o ana akım medyayı görmemeye başladık. Di wê rewşa aloz de xwepêşanderan rû kirin mîdyaya civakî ji bo hevparkirina peyaman. Şevket çavê kamera xwe li ser aloziyan hişt. Gezi eylemleri ilk başladığında o kadar ciddi büyüyecek bir eylem olduğunu e, ben düşünmemiştim. Ama bu çok ciddi bir halk hareketine dönüştü. Xwepêşandanên Gezî Park nîşana ji dayikbûna tevgera li dijî AKP'ê û berevaniyê ji mafê azadiya derbirînê bû. Gezi Parkı benim için gerçekten çok önemliydi. Benim gibi düşünen bir sürü insan olduğunu görmek, hayata benim gibi bak bakan bir sürü insan olduğunu görmek beni çok mutlu etmişti. Artık daha fazla dinleneceğimizi, bundan sonra her şeyin eskisi gibi olmayacağını düşündüm ve çok da umut ettiğim kadar da iyi gitmedik. Since the Gezi Park protests, there has been a very sharp polarization of society under the AKP. There's a sense that you're either with the AKP or you're not. Ji salên 1980yan were artêşa Tirkiye şerî digel Komela Milîtanên Kurd PKK dike. PKK şer ji bo welatek serbixwe li başûrê rojhilata Tirkiya dest pê kir. Di van şeran de pêtir ji 40,000 sivîlan hatine kuştin û bêhejmar birîndar bûne. Rojnameya muxalefetê Ozgur Gündem çendîn salan pirsa Kurdan rûmal dikir û ji ber wê bibû armanca hikûmeta Erdogan. Terör propagandası, işte örgüt gazetesi, işte bölücü gazete, hain gazete bu tarz e, argümanlarla çok taşlandı bu gazete. Ama aslında zaten yani yapması gereken şey yapmıştı gazete. Zozan Butun xanimeka Kurd a 26 salî ye. Li başûrê rojhilata Tirkiyê mezin bûye û tim wê Ozgur Gündem dixwend. Niha ew li pirtûkxaneyeke Îstanbulê kar dike. Kürtlerin bir sesi yok aslında. Bizim de sesimiz vardı, bizim de acılarımız, bizim de çığlıklarımız vardı, bizim de realitelerimiz vardı ve bu realiteler diğer basınlarda yer almıyordu. E, haliyle Özgür Gündem bunlara ses oldu. Kürt basın tarihinde çok önemli bir yere sahip. Li Gulana 2016 roja nêvneteweyî ya azadiya ragihandinê Ozgur Gündem kempêna azadiya derbirîna bîr û bawerê dest pê kir. Armanca wê protestokirina fişara hikûmetê ya bê rawistan û parastina azadiya çapemeniyê bû. Pêtir ji 50 rojnamevanan weka sernivîskarên xwebexş ji bo piştevaniya rojnamê kar kir. Lê her zû hikûmeta Erdogan ew binçav kirin, lêkolîn bi wan re kir û ew girtin. Çend ji wana zîndan kirin bi tawana belavekirina propagandeya terorê. Li payza 2016 dadgeh hatin danîn. Lê 15 Tîrmehê bi ser de hat. Tonight, we are monitoring that military coup underway in Turkey. Beşek ji artêşa welat xwest Erdogan derxin. Nemabû kontrola Tirkiyê bikeve destê wan. Burada ilk kez çoluk çocukla birlikte Bodrum'a gitmiştik. Bodrum dönüşünde işte bir anda geceleyin. Bir anda bir uçak gürültüsüyle aynı Allah'ım dedim ne oluyor dünyanın sonu geldi herhalde. Hevdemê ku desthilata wî rastî xeterê dibû, Erdogan rû kire mîdyaya civakî. Wî rijdî li piştevanên xwe kir gur bi navcadan li dijî dijminan. Ew li gaziyê hatin û bi tûreyî. Digel dengê firokên F-16 û teqîna bomban, bangên xemgîn ji mizgeftan jî dihatin bihîstin. Ew banga nimêjek taybet bû. It's a certain prayer that we do after death, like, death of someone. That night, calling people to resist a coup through prayers was something completely unprecedented, and it was the clear sign that this country will be more Islamized from this day on. Di 12 demjimêran de hewla kodetayê hat jinavbirin. Pitir ji 250an hatin kuştin û bi hezaran birîndar bûn. Bu Fethullahçı terör örgütünün attığı adım karşılığını bulmuştur. Nasıl buldu karşılığını? Erdogan neyarê xwe yê siyasiyê berê bi pîlankirina kodetayê xetabar kir. Wî rewşa awarte ragihand û maf û azadî ji kar xistin. Desthilata bê sinûr jî ket destan. Hikûmetê nêzîkî 130,000 karmendên dewletê, profesor, parêzer û efserên polîsan ji kar derxistin. 170 saziyên ragihandinê daxistin, rojnamevan bi terorê tawanbar kirin û zîndan kirin. Reporterên Cumhuriyet rojnameya navdara opozisyonê di nav wan de bûn. Gelek ji wan li benda dadgehkirinê bi tawana terorê bi mehan ketin girtîgehan. Hunermendan jî ew dîmenên li dadgehan wê nekirin. There's an entirely bogus and outrageous trial where journalists for this liberal secularist newspaper were basically described as terrorists. And the sentences they got were all about aiding terrorist organizations, but no evidence to support this outrageous charge. Piştî çar salan kudetaya neserketî bû dîrok. Lê hêşta hikûmeta Erdogan zêrevaniya welatiyan dike ka çi bibînin, guhdariya çi bikin û çi bixwînin. Li Tirkiyê medyaya bi înternetê pêtir serdest e û bûye xwedî bandor. The last battlegrounds for the government is the internet. And that's why they're keen to control information flow on social media platforms and on the internet. Türkiye'de ve Türkiye'den daha kötü olan demokrasi olarak ülkelerde internetin çok büyük bir kurtarıcı olduğunu inanıyorum. Gazeteler satın alındı, televizyonlar satın alındı ama internetin sayesinde halk gerçekleri ve kendi okumak istedikleri, takip etmek istedikleri insanları takip edebilme imkanına kavuştular. Hikûmeta Tirkiyê medyaya dîjîtal bi tundî sinûrdar kiriye. Wê rêk li derketina saziyên weka Facebook, YouTube û Twitterê girtiye. Kesên seredana wan dikin digire. Rojnamevanan dema têbîniyan dinivîsînin ew îdia dike ku rexne ne yan jî piştevaniya terorê ye. Destê hikûmetê digehe her kesî. Heta xelkê navdarê weka Atilla Taş. Every day. Every day I'm coming here. I'm giving my fingerprints. And now I'm free for one day. Yeah, that's the free Turkey, man. That's the free Turkey. Taş stranbêjê berê bi rêka online navdar bû. Wî dîrokek heye di hinartina peyamên rexnegir de li dijî hikûmetê bi Twitterê. Piştî kudetaya neserketî ew hat girtin û bi sê salên zîndanê hat cizakirin. Nêzîkî salekî ew hat darizandin li benda dadgehê bû. Beni tek başıma ve ben 10 gün boyunca o hücrede tek başıma vakit geçirmek zorunda kaldım. Bir ara çıldıracağımı hissettim. Kendi kendimle konuşmaya başladım. Gerçekten çok zordu. Yani, çıl, yani hapishanede çıldırmak, dellenmek, kafanızı, aklınızı kaybetmek çok kolay. Bu kadar kolay. Tirkiye tim di serê lîsta wan welatan de ye ku rojnamevanan zîndan dike. Heta hinek ji piştevanên Erdogan bawer dikin ku hikûmet zêde çoye. Neden? O zaman demokrasi olmuyor ki. Tabii ki de eleştirecekler. Eleştirirseler bir şeyler kazanırız. Ama öteki türlü tabii ki de bir gazeteci bir insanın şahsına, özeline giriyorsa tamam. Ama yine de hapis cezasına gerek yok. Günah. Onların da çoluk çocuğu var. Onların da bir yaşamı var. Di keş û hewayê siyasî yê dabeşbûyê Tirkiyê de divê çi gef nehên paşguhxistin? Ben Fatih Portakal. Türkiye'nin en farklı ana haber bültenine hoş geldiniz sevgili izleyenler. Bugün Fatih Portakal vê baş dizane. Çendîn sal in ew bêjerê bernameka herî navdara kanalê Fox Haber e. Bîr û bawerên wî sirinca bîneran ji tevaya layenên siyasî rakêşaye xwe. Tanıdığım için takip ediyorum. Parti karşıtı, AK Parti işte düşmanı falan olduğunu düşünmüyorum. Gerçekleri söylüyor ve ben onun gerçekleri söylediğine büyük bir yürek, yüreklilikle söylediğine inanıyorum. Benim yaptığım burada e, diğer ana haber bültenlerinden farklı olarak ben konuşuyorum. Benim yaptığım bu. İnsanlar belki de e, bu hoşlarına gidiyor. Yani e, çok fazla konuşan bir insanın olmadığı, çok fazla yazan insanın olmadığı bir ülkede ben bu insanların belki de e, duygularına tercümanlık yapıyorum. Bîr û ramanên Portugal ew rastî zilamê herî bihêz ê Tirkiyê kir. Di girseyeka 2018 de Erdogan gef û tinaze bi Portugal kirin. Birileri çıkmış. Portakal mıdır, mandalina mıdır, narenciye midir, nedir? Sokağa çağırıyor. Sokağa çağırıyor. Haddini bil, haddini. Bilmezsen haddini, bu millet patlatır enseni. Gefa Erdogan cih girt. Onu izleyen bir buçuk iki aylık süreç içerisinde tamamen bir fanus hayatı yaşadım. İş, ev, ev, iş. Çünkü toplumun veya bireyin nasıl refleks vereceğini bilemiyorsunuz, kestiremiyorsunuz artık. Yani çılgınca bir hareket yapabilir, belki hiçbir şey yapmayabilir. Sadece kendinizi biraz daha koruma altına alıyorsunuz. Yapması gereken aslında oydu ve onu yaptı. Lê ne her mîdyakarekî bînerên hind zêde weka Portugal hene wî biparêzin. Berî li pertokxaneyê kar bike Zozan Botûn babetên siyasî ji bo saziyeka peyaman ya li ser înternetê dinivîsandin. Li 2017 hat girtin li demê ku hikûmetê bi ser saziyê de girtî. Zor bir süreçti aslında. Alan küçük küçük küçücük bir alan var, rahatsız yataklar var. Zaten yaz ayı olduğu için çok sıcaktı. E, yatağa yatıyordunuz, kalktığınız zaman yatak işte sırt bölgeniz, kolunuz o yatağa yapışmış bir şekilde kalkıyordu ve çektiğiniz an zaten vücut yanmaya başlıyordu. Şöyle ufak ufak kızarıklıklar oluyordu. Zozanê dema xwe di girtîgehê de bi gotina stranên galeriyên Kurdî derbas kir. Rayedaran ew bi belavekirina propagandeya tîrorê tawanbar kir. Bêyî ku belge hebe peywendiya wê bi komek tîrorist re nîşan bide. Ew bû sedem ku biryarek bi zehmet bide. Hiçbir şey yapmamama rağmen gözaltına alınıp 7 gün kaldıysam, eğer ben bir şey yaparsam bayağı cezaevi yatacağımın farkındaydım. Bu ülkede gazeteciliğin yapılamayacağını anladım. Yapılsa bile belli başlı noktalarda taraf tutmam gerektiğinin de farkındaydım. Bu tarafı da ben kabul etmek istemedim ve gazetecilik yapmamaya karar verdim. Zozanê strîna folklorê Kurdî ji xwe re kiriye pîşe, da ku keltûrê Kurdî jî sax bimîne. Ew li klapên xwe cihî distire û jimareka mezin a hewadaran li ser medyaya civakî hene. Gelek ji wan li dervey Tirkiyê ne. Çünkü ben müziğin her zaman birleştirici ve iyileştirici olma yönüne inandım. E, kendimi çok rahat bir şekilde en net ve dokunaklı bir şekilde anlattığım tek alan aslında müzik. Dema ku Zozanê Azadî heye stranan bêje ew hîn binçav kiriye. Sê salan piştî girtina wê hêşta dadgehê biryar li ser pirsa wê nedaye. Derketina wê ji welat hatiye bendkirin û delîveyên gêrana şahiyan li Ewropa ji dest wê diçin. Duruma gitmişti zaten. Bir şey oluyor gidemiyorsun. Sadece ülke sınırları içerisinde dolaştırılan bir açık cezaevi gibi düşünüyorum. Bu da aslında kısmi esaret oluyor. Evet bu Türkiye'den işte İstanbul'dan Van'a gidebiliyorum veya İstanbul'dan başka bir şehre gidebiliyorum ama Türkiye'den çıkıp bambaşka bir ülkeye gidemiyorum. Biraz böyle aslında bir zincir var o zincir e, sadece ülke sınırları içerisine kadar genişletilmiş. Onun dışına gittiğin zaman o oradan seni tutup çekiyor. Gel sen buraya gidemezsin. Pêşeroja Zozanê winda ye, mîna pêşeroja Îcad Temelkuranê. Piştî ji karê Haberturk hatî derxistin ji ber rexneyê li Erdogan, îca li Tirkiyê dimîne. Lê li demê binçavkirinên piştî kudetaya 2016 pena bire Kirwatya li şûna jiyana bi tirsa Stenbolê. When I came to Zagreb, I made a decision to freeze my emotions because losing a home is like nothing else. It disorients you in a way. Dûr ji kesûkar û hevalan û li dervey Tirkiyê ew asê maye. Jiyana îca awêneya jiyana Zozanê ye. Imprison you in several ways. Uh, they imprison some people and they cannot, you know, go out of the actual prison. But then they im- create another bigger prison in the country that you cannot leave the country. And you, I am kind of imprisoned outside Turkey and I cannot go back to uh, my home country. Sîmayê ragihandina Tirkiyê çend tê tarîtir dibe. Hin rojnamevan rû dikin înternetê û medyaya civakî ku qada vekiriya dawî ye ji bo azadiya axaftinê. Lê dibe ku warê dîjîtal ew jî nemîne penageh. Hikûmeta Erdogan sansor li ser înternetê tund kirine bi qanûneka nû ya cizayan û rakirina naverokê her babetekî ew ji xwe re xirab dibîne. Li gorey wê jî divê medyaya civakî ofîs di hundir Tirkiyê de hebin û datayan biparêzin. Çarçovê vê qanûnê bêhempa ye. Everyone knows about the struggle for freedom of expression and free media in Turkey, uh, but the magnitude uh, of the problems uh, we have here is not known by many. Over 243,000 websites are currently blocked from Turkey, and over 150,000 news articles or URL addresses are currently blocked. Over uh, 12,000 blocking decisions are issued every year, and uh, over 1,500 Twitter accounts are blocked from Turkey. This is the country we live in. Gelo dê çi bi welatekî were hikûmet kesên diaxivin, pirsan dikin û bêdengiyê red dikin dadgeh bike? Azadiya ragihandinê di destûrê bingehînê Tirkiyê de cih digire lê tim sînûr hene. Di dîroka vî welatî de rayedarên sivîl û leşker wan sinûran bi kar diînin ji bo cizakirina rojnamevanan bi îdîaa ku ewlekariya neteweyî dêxin xeterê yan piştgîriya tîrorê dikin. Hikûmeta Erdogan gihaye serê wan sinûran. Dixwaze azadiya axaftinê vebir bike û bîr û bawerên dij qedexe bike. Niha pisyar ne ew e ka eger azadiya ragihandinê di Tirkiyê de bimîne. Lê pirs ew e ka eger demokrasiya welat bi xwe rizgar bibe.